سرکردایەکی پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا dibêje ku hîna çarenivîsa pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê nehatiye zelalkirin û Washington tekeziyê li ser lihevkirineka Tirkî Kurdî lê Rojavayê Kurdistanê dike. Elî Mislim serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ragihand ku tû navçeyek Sûrî bi tenê ewlehî têde berqerar nabe eger tevaya Sûriyê ewlehî têde berqerar nebe. Ji ber tevaya welatên ku destêwerdanê di Sûriyê de dikin, hewla bihêzkirina hejmûna xwe li tevaya navçeyên Sûriyê dide. Ew jî li gorî ku navbera xwe de dabeşkirine. Her wiha Muslim dazanîn ku piştî kontrolkirina xaka Sûriyê ji aliyê Tirkiye û grûpên bi ser ve bêhtir rewşa wan navçeyan alûz kiriye û ji ber vê çendê di demek nêzik de tû çareserî ji bo wan navçeyên dibin destê Tirkiye de naykirin. Derbarî şer û pevçûnên li Başûrê Idlibê û Bakurê Hemayê têne encamdan, endamê serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got ku peywendiya wê ya bihêz bi pêşhateyên navçeyên Kurdî ve heye û di demaniha de pêleka derbederiyeka mezin ji navçeyên Idlib û Hemayê bo navçeyên Kurdistanî heye û Tirkiye ji aliyê cografî ve bêcuda taamulê li gel navçeyên Sûriyê dike. Her wiha endamê serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje tevî hebûna amajeyên nêzîkbûna Amerîka û Tirkiye derbarê pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê hîna pêşeroja navçeyên dibin kontrola Amerîka de nehatiye xuyakirin. Elî Mislim ronahî xiste ser lêdwanên Tirkiye û Amerîka de û got ku li gorî lêdwanên Tirkiye nêzîkbûna navbera Amerîka û Tirkiye de durust bûye û rêkeftin derbarê pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê hatiye kirin. Ew jî di demekê de ku Amerîka vê çendê red dike û tekeziyê li ser hebûna lihevhatineka Tirkî Kurdî lê Rojavayê Kurdistanê dike. Dêdawî de Elî Mislim got ku pêşeroja navçeyên Rojhilatê Çemê Feratê wê bê nezelalî bimîne heta ku aliyên navdewletî rêk nekevin û dema rêkeftin hate pêk anîn wê demê pêşeroja navçeyê wê zelal bibe.